Germê zêde. Ne haleke nû çêkirina? Hala me ya Cizîrê, hala ya Belî, hala ya 84 ya xwe me hebî me li wê dê esnafa bi îmkanê xwe me hala xwe 2014 nêzîk 150 200 milyon perê îro. Me rabî me hala xwe me nû vekir, me tişt gel spehî çêkir. Qayûmê me yê wî zemaniyê 2014 qayûmê yekem Ehmed Adanur hat got min sûz daya vî memleketê, min sûz daya bajêr, ez ê belediye xizmet bînasî ke ez ê çêkim memleket re. Me gotê tu dikarî çêkî çi bij me re. Rabî zebze haliya me xêra kir got şeş heyva de sûzê dide hewe ez ê ji hewe re halê modern çêkim. Halê tiştê xweş çêkim. Hîn esnaf Cizîr ne layîqê vê halê ye. Me jî got wela qey we ye xwediyê tiştên modern ji me re çêkim ma ne îro milkiya amîrê me yê memleket îro ew e. Şeş heyvê me borî em hatî ev dera niha em tê de dibînî rewşa me Cizîr tu kengê tifekî tê Cizîr zaten li germiya xwe de Tirkiye de dewamlî yekem e. Germiya em nadî ti kesê. 45, 50 derece bin va saça de li bin va bereqa de germiya me dibi 60 derece dibi 65 derece rewşa me bi xwedê ji xeynî yanî me fêkî me jî xwe nagire. Tişta ji me re Tişta ji me re lez, tişta ji me re acîl bê çêkirin vî memleketî re zebze halîke. Îro zebze haliya me ya Cizîrê, zebze haliya me ya Cizîrê wey bölge halîke. Îro em bijî Şirnexe, Silûpkeye, Hezexe heta du sê navçeyê Hekarya jî tê ji vê dê Cizîrê ji nime zebzî dibe. Îro ji zebze haliya me ya Cizîrê tu kî dê fekê hevalê me yê kedkar belkî pazar belkî pazarciya re, belkî pîqapçiya re, seyara re Belkî îro 500 600 însan ji vê zebze heliya me ya Cizîreyê nan dixwe. Kira vir em û xwe em didîne bi îmkanê xwe koperatîfa me kiriya vê ev özel milkiyet e ya şexsî ye kiriya vir em didî lê bi xwe dê li vê dê soxa xwe deposu ne mumkîn e. Ev der demê em hatî vê dê me ev der ji xwe re girtî qayûmê me yê berê sûz dayî me gotî şeş heyîva de eve erse ye em ê şev re halê çekî em hatî me jî got şûna em li vê dê bî tiştin modern Sox xwe de bû su tişt welê toze ji me re çêbiş memleket re ji esnafa re tişt xweş bi. Piştî şeş heyîvê me bî 12 sal. Îro li bin vî saçî de li vê dê vî awayî sox xwe de bû su ne mumkîn e ne altyapî heye ne tişt heye. Îro qayûmê sozek da beledî çêkir. Eve çar sala pênc salan hîvê wê dê gelek vêca belediya me jî ji me re halke çêkir. Ew qayûmê îro hal belediye çêkir. Gelek ew jî îro ji me re haleke çêkir me ji vî halê vê rezaletê derxine. Em sipê heta î verê em vidirêne. Ka vêca vê germê vê saçe me çawa îdare bikin? Yanî îmkanê wê heye? Îmkan tune. Hat me firot me firot me nefirot sibe em tavjî çû pê de. Ew mal giş zarar e yanî. Rojekê. Emrê wê rojeke hem tûz hem germê. 12 13 sala rezaletiya wê dinê baran zivistanê derdike havînê derdike hani me dixwaziya me hal nû çêbê nîv erebetê nîv erebê em tavîn çûpê xusar e milet xusir in Îşçî maaşê we hindik e, siqurta we nîne. Ça bêjim halik nû çêbê milet ji xwe re rehet bê, zebze me tazetir bin, zebze miletê erzan zebze nerizê esnafê kar bikin, zebze wan ke taze bin, zebze we erzantir bin. Malûmet xwesirin girantir didin. Yani çiqa erzan be wê dibe. Ondan sonra mesela ev îşê vir hemû çi dişixulin pê siqurte dişixulin. Bila siqurtê wa hebe, bila güvence wa hebe. Yani ve ev ensan ev pîreka vir 27 sala ve dişixule vir siqurtayê nîne. Yani gerek niha emeklî bûa. Sebze taze ولی استراحتک تازه ولی ام گرو امکان خواه و دید تشت خواه تخی مال داد کاری کردم که فکر مال ده جی فکر ام زبزه خواه تخی مال ده ام ساعت که دو ساعت و مینی زبزه و حتی تخی مال ده امکان ده که ولی استراحتک تازه ولی جه دوشک ده ولی زبزه حالی تازه بلش ما نرزه ام امکان خواه مصرف همیشه بیجا نیوه ماجی چه قلیمو که قلیم مال ویده نه یا ترسیز یعنی امکان از ما زبزه حالی جزیره بوتا یعنی اب خود ilçen cezire بالیه شناخ قولو در همه گروه بده گل هندی کشمرا. Çarşamba ne? Ha? ام روژه انا 10 15 کست زبزه تایی چپیجی خسارت اولای رسمی چرا چت اما بده 28 سال زبزه حمیدت شخوله. Û çi ewa wê tune ji mecbûriya xwe, ji feqîriya xwe, ji ewbîniya xwe estê. Saet çarê sihorê estê heta yekê rojê 750 milyon pere nanê me, tiştê me hemî ji kîsî me ye. Siqurte hîç tune. Zivistan em ji serma dimirî, havîn em ji germa dibeecî. Em ji feqîriya xwe têne. Çi tirê de hebîya em nahto. Îmkanê me hebîya em nahto vî îşê.